Beriya sed salî weke îro rêkefta 16 Gulanê, rêkeftina Sykes-Pîkoya Reş ew şûrê dijwar bû yê ku laşê Kurdistana pîroz piştî şerê cîhanî yê yekem ku Rojhilata Navîn di navbera welatên Ferensa û Berîtanyayê dabeş bûbû kire çar parçe û ta niha miletê Kurd di xebatê de ye ji bo wergirtina mafên xwe yên rewa li dijî welatên ku bi her awayekî hewl dan nasnameya Kurdan binpê bikin lê dengê Kurdên xwedan maf her bilind bû û her di berdewamiya daxwaza Kurdan di roxandina wê rêkeftina reş de û şermezarkirina wê, miletê Kurd bi xwepêşandan û mangirtinan rabûn ku doh li bajarê Dirbêsiyê yê Rojavayê Kurdistanê û li ser biryara xwecihîya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê mangirtinek li pêş ofîsa Ciwan Gutna ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Pîko hat lidarxistin ku welatiyên bajarê Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê di mangirtinê de beşdar bûn ji bo nerazîbûna xwe ji wê rêkeftina ku ev e sed sal e Kurdistan parçe kiriye û daxwaza roxandina wê rêkeftinê kirin. Lê ji aliyê xwe de çekdarên bi navê Esayîşa PYD'ê astengî li pêş birêveçûna wê mangirtinê derxistin. Di dema xwendina serokê xwecihîya ENKS'ê li Dirbêsiyê bi bahaneya ku amadebûyan rêgirtine lê nikarîbûn wê mangirtina aştiyane têk bidin. Her wiha û li ser banga Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û bi hilkefta derbasbûna sed salî li ser rêkeftina Sykes-Pîko, welatiyên bajarokê Girkêlegê û gundewarên wê xwenîşandana şermezarkirina wê rêkeftinê li dar xistin. Lê belê çekdarên PYD'ê careke din astengî li pêşiya xwenîşandanan çêkirin û êrîşî ofîsa Partî Demokratîk Kurdistan Sûriye kirin û gelek ciwanên ku beşdarî xwenîşandanê bûbûn girtin. Ew xwenîşandana ku wekû erkekî li ser şanê her welatiyekî Kurd e, li her cihekî be ku beşdarî mangirtin û xwenîşandanên şermezarkirina rêkeftina navbûrî bibe, Partiya PYD û çekdarên bi ser ve careke din astengî li pêşiya xwenîşanderan durist kirin û rêgirên xwe li dewrûberî bajarokê Girkêlegê danîn ta ku nehêlin welatiyên gundewarê Girkêlegê tevlî xwenîşandanê bibin û ew welatî neçar bûn li ser piyên xwe derbasî Girkêlegê bibin û tevlî xwenîşandanê bûn. Çekdarên PYD'ê ne tenê rêgirî li pêşiya xwenîşandanê danîn lê belê xwenîşander dorpêç kirin û li gel wan bi şer hatin û bi dehan ciwanên Kurd girtin bi bahaneyên bêwate ta ku xwenîşandan were têkbirin. Ji bilî êrîş û dorpêçkirina wan ji ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye re. Di wê xwenîşandanê de Neşet Zaza endamê Polîtbîroya PDKS'ê gotineke xwend û tê de amaje bi dawî hatina rêkeftina Sykes-Pîko kir û got ku êdî nema Kurd tên xapandin û êdî nema pîlan li ser Kurdan tên kirin. Îro roj eger em Sykes-Pîko bi kar tînin ya jî em bi bîr tînin, ne hezkirin e bo Sykes-Pîko, lê ew e em wê sedsaliyê bi bîr tînin ji bo em bêjin Sykes-Pîko êdî nema. Ji ber Serok Barzanî dibêje, Neqşê Kurdistanê bi xwînê tê rismandin. Her wiha li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê jî xwecihiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê mangirtinek li meydana Munîr Hebîb lê dar xistin ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Pîko. Di wê mangirtinê de hejmarek mezin ji welatiyên bajêr her wiha aliyên siyasî amade bûn. Li bajarên Amûdê û Hesekê û Til Temirê û Serêkaniyê û Dêrikê yên Rojavayê Kurdistanê jî xwecihiyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê mangirtin li dar xistin. Di wan mangirtina de welatiyên bajêran rêkeftina Sykes-Pîko di sedsaliya wê de şermezar kirin û daxwaza avakirina dewleteke serbixwe ji Kurdan re kirin û sloganên li dijî wê rêkeftinê hatibûn bilindkirin. Her wiha li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê weke Domîs û Faydê û Kewrigoskê, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mangirtin ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Pîko li dar xistin. Di wan mangirtinan de hejmarek ji nûnerên partiyên siyasî, her wiha kesayetiyên siyasî û şandeke ji afser û fermanderên leşkerê roj amade bûn û sloganên li dijî wê rêkeftinê hatin bilindkirin. Xwenîşandan û mangirtina Kurdan ya herî mezin di çardehê Gulanê de li bajarê Koln yê Elmanyayê li dijî rêkeftina Sykes-Pîko ji bo piştevaniya avakirina dewleta Kurdistanê hat lidarxistin ku bi hezaran ji revenda Kurdistanî ji hemû welatên Ewropayê li bajarê Kolnê yê Elmanyayê kom bûbûn û xwenîşandanek li dijî Sykes-Pîkoyê li dar xistin. Di wê xwenîşandanê de çalakiyên hunerî û sloganên şermezarkirina Sykes-Pîko hatin bilindkirin û bi bilindkirina Ala Kurdistanê hat birêvebirin. Ku hejmarek ji hunermendên navdar jî lê amade bûn bi heman mebestê û karîbûn dengekî di ragihandina navdewletî de vedin. Her wiha li Viennayê paytexta Nemsayê revenda kurdî bi xwepêşandan û mangirtina rabûn li dijî rêkeftina Sykes-Pîkoya reş. Şêrîn Kîlo Ark.